Piştî ku duh li nêzîkî bajarê Dêrikê 22 endamên Partiya Demokrata Kurd li Sûriya El Partiyê ji aliyê hêzên asayîşê ve hatibûn girtin û karvedanên negatîv derketin holê. Îro ew kes serbest hatin berdan. Rêveberiya Giştî ya Hêzên Esayîşê li Rojavayê Kurdistanê diyar kir ku tevaya kesên hatibûn girtin dema dixwestin bi awayekî ne şer'î derbasî Rojava bibin, serbest hatin berdan, ev jî piştî bi dawî hatina vekolîn û lêpirsînê digel wan. Îdareya Esayîşê di beyannameyekê de eşkere kir ku ji ber ew dizanin ku qonaxeke hestiyar heye û ji bo girtina rê li pêşiya fitneyê ku hinek dixwazin di nav civakê de çêbikin û ji bo bihêzkirina yekîtiya neteweyî hemî kesên hatine girtin serbest hatine berdan, ev jî piştî pêkanîna lêpirsîna pêwîst. Di beyannameya Îdareya Giştî ya Hêzên Esayîşê de hatiye ku Dezgeha Esayîşê li Rojavayê Kurdistan wekî giringiyeke merhelî piştî çêbûna valahiya emnî hatiye damezrandin, nexasim piştî derketina çendîn grûpên çekdar li bajaran ku karên talankirina mal û milkên xelkê ji xwe re kiribûn pîşe. Beyannameyê da xuyakirin ku dezgeha wan piştî damezrandina Desteya Bilinda Kurd dest bi kar bûye û karê wan parastina bajarên Kurdî ye û ew berdewam in di karê xwe de tevî astengiyan. Her wiha da xuyakirin ku ji duh ve çend aliyên ragihandinê nûçeyên derew belav dikin derbarê dezgeha asayîşê bê ku rastiya bûyerê nas bikin. Beyannameyê diyar kir ku agahî gihiştina wan ku grûpeke xerîb bi awayekî ne şer'î sînor derbas kiriye, lewra hêzeke asayîşê berê xwe da wê deverê û ew grûp girtiye da ku lêpirsînê digel bike. Piştî lêpirsînê li gorî yasayê, diyar bû ku ew grûp perwerdeya serbazî dîtiye û sînor bi awayekî ne şer'î û bê destûra Desteya Bilinda Kurd derbas kiriye û bêyî zanîna Komîteya Pispor ya Serbazî. Lewra ji bo fitne dernekeve û ji bo bihêzkirina Yekitiya Neteweyî û piştî vekolîn û lêpirsîn û agahdarkirina wê grûpê ku nabe çi karê serbazî bikin, ew grûp serbest hatiye berdan. Dezgeha Asayîşê tekez kir ku ew biryarên xwe ji Desteya Bilinda Kurd werdigire û ew ne girêdayî çi partiyekê yan rêxistineke siyasî ye û tevaya kadirên wê ji xelkê deverê ne. Dergehê sê malkadinê ber Herêma Kurdistan û Rojavayê Kurdistanê de hat girtin. Ajansa nûçeyên navxwe diyar kir ku hikûmeta Herêma Kurdistanê dergehê sê malkadinê bera Herêma Kurdistanê û Rojava de girtiye. Navxwe ji zarê çalakvanan belav kiriye ku dergehê sînorê bo demeke nediyarkirî hatiye girtin lê sebebên girtinê diyar nebûne. Herwiha hat zanîn ku hikûmeta herêmê dergehê bi temamî girtiye û hatin û çûna kesan û tevgera bazirganiyê nêvbera her du aliyan de ragirtiye. Dergehê Sêmalka yê sînorî di 5 Şubata borî de di nêvbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de hatiye vekirin. Ji bo gihandina alîkariyên însanî ji Başûr bo Rojava. Ev jî piştî têkçûna Rojava anku barê aborî li herêma Kurdî ji ber bûyerên li Sûriyeyê. Li Berzan ji bo yê şiroveyên zêdetir jî birêz Hecî Evrînî rojnamevan û çalakvanê siyasî digel me de her li ser wan girtiyan em baxivin û hatine serbest berdan dîsan jî em li ser dergehê Sêmalka jî baxivin kak Hecî em bi xêratan te dikin. Destpêkê wek di nava nûçeyê me hêj hatî ku hejmara kes hatin girtin îro jî nûçe belav bûye ku serbest hatine berdan. Nerîna we ev bûyer normal e yan tiştekê metirsîdar e? Belê. Na bîguman pêş hemû tiştî di raportî we de jî hat aşkerekirin ku Rêveberiya Asayîşa Giştî ya Rojavayê Kurdistan û bajarê Qamişlo daxuyanîk li ser vê bûyerê da û gelek xal li wê daxuyanê de hatin aşkerekirin. Piştî rêkewtinama Hewlêr, rêkeftina Hewlêr û piştî ku desteyê bilindiya Kurdî hat demezrandin, diyar e gelek komîte di nav vê desteyê bilind wekû komîta texesusî ya di kar û barî leşkerî de eleqedar dibe ku ji du berêza pêk hatî Ebdulselam Ehmed û Kek Îsmaîl Heme ku karî asayîş û ewlekariyê birêve bibin. Ji bo vê yekê desteyê bilind. Ji wê komîtê rêve ya ew asayîşê ya da em bên dazgehekî bi navê asayîşa herêma Rojavayê Kurdistan hat avakirin. Wezîfa va dazgehê parastina ewlekariya Rojavayê Kurdistan ji Qamişlo heta Efrîn û Kobanê û hemû deverên Kurdî. Xalên sinor jî di bin destî va hêzê de yanî hêza asayîş ew xalî sinor di navberî Herêma Kurdistan û di navberî Rojavayê Kurdistan û carekî din hidûdî Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê diparêzî. Eger hat û hinek hêz ya da hinek kesayetiyên bî agahî ya da bî resmiyetek di demekî de nediyar derbas bibe ji vê yaliyê de wê yalî Tûşî ya da rastî perpirsiyariyê tê û ya da girtinê tê. Fe li ser vê esasî wekû beyanamê jî daxiyan kir ku ev kesana hatin girtin ku kesin perwerdeyekî leşkerî li Herêmê Kurdistanê dîtin û li gel wan hinek şûrave bûn. Eger bê di astî yasayî yanî em tameşey û seyrî vê bûyerê bikin yasayî ye. Yani tiştekî tişkî derbo yasa nebûye. Li hemû dünya, li hemû dünya heger hêzik bê spartin ya da bê wezîfekirin parastina navçeyekê bikê, parastina navçeyekê sinirî bikê bi taybetî û di em helo mercî ku şertî de hey heger bêt hêzikî Dervayî agahiyên hêzin ku wezîfa wan parastina va sinûrî bikê derbas bibe gelek yasayî ye, normal e, bê lêpirsîn û bûyî çi derbas bûne, sedem çi ye û piştî wê daxuyanî hat aşkerekirin, çend pirsyar hatin kirin û hat berdan, serbest hatin berdan. Anku bûyereke normal e. Em bihên ser ser Alîgirbûn yan bêalîbûna hêzên asayîşê. Hêzên asayîşê dibêjin em serbixwe ne û ne girêdayî çi aliyekî siyasî ne. Gelo li ser erdê ev çiqasî bêjin çiqasî rast e? Yani niha yan ev çiqasî pêk tê rastî jî serbixwe ne? Belê. Na meselê serbixwe ya da ne serbixwe aîdî wê yani biryar ê wê hêzê ye bêguman. Û em tev dizanin destey ew dibêjin ser bo em ser bixwe bes tu wekî rojnamevanek nerîna te çi? Ez dixwazim bêm ser vê noqtê. Tişkî xerîb pir ne ku em em hêz wekû fikir, wekû felsefe, wekû raman bi ser hêzekî siyasî ne ya da fikr û ramanê wê hêzî siyasî qebûl dikin. Ema em bên hinek piştî ku desteyê bilindî Kurdî hat avakirin Desteyê Bilindî Kurdî resmî ev hêz tebenî kir. Yanî xwedî derket ku ev hêz ne tabi'ê partîkî siyasî ye. Yanî niha mesen em hinekî din bi aşkere biaxivin dibîn ev hêz ser bi Partiya Yekîtiya Demokrat PYD. Yanî em hinekî nav lê bikin ji bo bêtir em bikaribin va mijarê şûreve bikin. Ema gelek agahî ya da hinek li ser erdî waqe jî Di nav hêzê asayîşê tenê ne endamên partiyên PYD'ê di nav de cî xwe digirin. Endamên partiyê din jî di nav de cî xwe digirin wek Partiya Çep, wekû Partiya Demokratî Kurd li Sûriye, wekû em bên heta partiyên ê ku bi navê Îtîhad Siyasî xwe îro rêxistine. Yanî hinek agahî war hene û di waqe de wiha tê gotin ku ev hêz Tenê ji partîkî siyasî pêk nehatî. Wan baş dizanin ku desteyê bilindî kurdî bi resmî bi bi agadarî bi bi li ser mawaqan enternet bi hinek belavok bi daxuyanî hewbeş navberî her du enciman encimanê nîştîmanî kurdî sûrî û encimanê gelî rojavayê Kurdistan ev hêz tebenî kir wekû hêzekî parastina ewlekariya rojavayê Kurdistan. Ha îhtîmal e yek partî nisbakî xwe zêdetir tê de hebe. Yanî niha em bêjin hizbeyetî li Rojavayê Kurdistan bi tevayî nayê meşandin ne rast e. Hizbeyetî tê meşandin ema hinek partî hene bihêz in. Hinek partî hene hêza xwe kêmtir e. Hinek partî hêzê xwe normal e. Ji bo vê di hemû dinya de li ser erdî waqe di hel û mercî ku Rojavayê Kurdistan îro tê de derbas bûye, welatên din tê de derbas bûne gelek asayî ye û normal e. Kîjan hê zêdetir bi qewet e ew bi zeximtir cî xwe di nav wê. Dazgehên ewlekariyê ê ku cî xwe tê de digirin û bi taybetî hêzekî partîkî wekû PYD di astê rêxistinî û eskerî de di astê siyasî de em tev zanin hêzê wî bi kîjan astî ye. Ji bo vê em dikarin yanî bêjin belkî li ser wê partiyê hinek hêza wê zêdetir e di nav asayîşê de temsîla xwe digirin. Lê ev asayî ev hêzên asayîş û hêzên ewlekarî bi tevayî YPG dibê, hêzên asayîşê dibin. Eva hemû dibin denetima û dibin ala desteyê bilindiyê Kurdî karî xwe rêva dibin. Eva ne gotina min e, eva gotina desteyê bilindî Kurdî ku resmî bî îtiraf kirî wekû hêzekî eskerî parastina Rojavayê Kurdistan bikî. Ha hinek girift hene. Meselen hinek part hene dixwazin hêzekî xwe ya eskerî ava bikin. Îcar ew hêzê xwe ya eskerî Qewatê wan digînî nagînî di astê çekirdin, di astê di hemû ew wara de yanî dikarê va hêzê ava bikê nikarê. Eger dikarê ava bikê ji bo çi ava nakê. Nuqte ne di vir de yî. Bi min waye heger rojevekî wiha çêbû ya da bûyerekî wiha çêbû em çawa bikaribin vê bûyerê çareser bikin. Yani bi zimanekî tehdîdwarî, bi zimanekî işte şerî bira kucî ê derkevê, bi zimanekî em ê întîqam bikin, bi zimanekî em ê persivîkî tund bidin. Eva çareserî yani şaşbûn çi pirsgirêk hebê, tu bixwazî çareser bikî, bi şêwekî xelat tu bixwazî çareser bikî, Encamên xerab derdikevin. Ji bo vê divê hinek bîtir însan bi yanê bi ewekî siyasî berfere nêzîkî mesela bê û bi taybetî Rojavayê Kurdistan li astekî pirî hestiyar û hesas de ye. Divê em her kes, rojnamevan, partiyên siyasî, her du encûman, desteyê bilind, hemû partiyên siyasî ê di Rojavayê Kurdistan bi zimanekî siyasî, bi eqiliyetêkê û bi gavin pir yawaş gavin ku mirov li yektir tê bigê ne mirov yektir tehdîd bikê em ê wiha bikin ewa dibê sedemê ku ew rojav bêtir aloz bibe. Kak Hecî em bên ser ser meseleya hêza çekdarî ya hevbeş biaxivin. Mijara hêza çekdarî ya hevbeş çima nayê çareserkirin niha da? Bi dîtina min yanî eva mijarekî dibê mirov nîqaş bike. Yanî ev hêz wek me got desteyê bilind resmî xwedî lî derket. Eger na ba wê demê desteyê bilind beyanekê derxê bêjî em va hêzî tebenî nakin. Çi YPG dibê çi hêzin asayîş desteyê bilindî kurdî ku ji çend partiya pêk hatiye em zanin bi resmî bêjî em Va hêzê qebûl nakin ya ev hêza temsîla me nake. Daxuyanîkî heta na bi resmî min nedîtiye. Wekû kes min nedîtiye ku daxuyanîkî wiha derketiye. Ha min got heger hêz li hene dixwazin hêzekî çekdarî ava bikin hîç manî niye bi reyê min. Dibê li gel YPG her du hêz di bin çatiya Desteyê Bilindî Kurdî de, di bin wa Komîta Texesusî ya ku esas lijnakê eskerî ji bo karûbarê eskerî hatiye avakirin, di bin siyê wê de hêzik bê avakirin û nav jî bê gewrandin, zêde asteng nînê. Yanî gelek car daxuyaniyên ê ku ji YPG ya da hinek terefderên nêzîk in ji YPG ev daxuyanî min me bîstin li ser ragihandinê ku heta amade ne navê Wê hêzî jî bigurin. Ema birayê min wekû kesayetî eger tu ji min pirs kê du hêzî çekdarî li ku derê bin bîguman wê xeterî ki li ser bercewendiyên gelê Rojavayê Kurdistan bi tevayî bê. Yani îro eger meselen bêjin hinek partî hêzekî xwe yê çekdarî li wir heba û bi rastî bikarîbana tiştî ku niha YPG pê re diba ew na pê re bana eger hêzek bigota meselen YPG ez dixwazim hêzekî ez eskerî ava bikim û li hember wê hêzê helwestî me hemen tişt ba. Yani mubadere însiyatîf xwe dibêjin mubadere dest pêşxerî ê YPG bû. Wan xwe Rojavayê Kurdistan dan demezrandin û xwe birêxistin kirin. Pe wê demê heger niyaz hene ya da hinek mubadere mubadere li hember wê hene li gel YPG gelek asayî ye û dibê YPG kêfxweş bê ku hêjmara wê zîde dibê, qewatê wî zîdetir dibê, damê wî zîdetir dibê ne ku li hember wî derkevê. Ema du hêz cuda, her hêzek bi serî xwe li Rojavayê Kurdistanê bi çek û bi biryarekî dervayî desteyê bilindî Kurdî bê avakirin, li ser bercewendî Rojavayê Kurdistan û pêşeroja Rojavayê Kurdistan wê xeterîkî mezin ê temsîl bike. Ê me jî bi hêvî ne, bi taybetî ji her du encûman, Encûmanê Niştîmanî Gelê Kurdistan û Encûmanê Rojavayê Gelê Kurdistan û yê Encûmanê Kurdî Sûrî. Li hev rûnin di bin siya desteyê bilind. Va meselê hêzî çekdarî bi rastî pîgînin sîxetekî, lêgihiştinekî hewbeş ku çawa bikaribin va tiştî bi rêxistin bikin û ev hêz bîtir berfere bibe ji bo parastina ewlekariya Rojavayê Kurdistan. Eva daxwaziya hemû keskî ye. Yani daxwaziya me hemû ye û em bêvî ne ku her du hêz pêgînin îtîfaqekî wiha. Belê em bin wek wek diyar civata gel dibêje divê lijneyeke hevbeş hebe. Lê ma gelo pêwîstî bi hêzeke hevbeş nabe? Belê. Wata yanî dibe ku hêzek aliyek bi tenê be û demekî de ku ew em em giş dizanin aliyê bihêz ew hukm dike. Baş e bes em di sedsala 21 de ne gerek em ji vê bîr nekin. Gelî Kurd li Rojavayê Kurdistan bi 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 sedan bi 50 sal zêdetir hefta yanî 60 70 sal di nav siyasetê de ye. Yanî gelî Kurd Îro heger însanekî normal li Rojavayê Kurdistan pirsyar bike, nema yek rengî, yek fikrî, yek tiştî qebûl bike. Yanî Kurd li Rojavayê Kurdistan gihiştine wê qenaetê, gihiştine wê baweriyê. Bi min way bi min way e îro li Rojavayê Kurdistan heger hizbik çi partî dibe bila bibe, bî ku ez navê wan diyar bikim. Hewl bide bi tena xwe Vê merhelê bi rê ve bibe wê rastî şikestinê bê. Çunkî yek reng, yek armanc, yek em bên hizb, yek evan nema eva wextê wî çû. Û her du her du enciman jî îsbat kir yanî mesela encimanê nîştîmanî Kurd li Sûriye û encimanê gel Heger di newê qenaetê de bana dibin alayî desteyê bilindî kurdî kom nedibûn. Ji bo vê heger çi hêz û çi teref biryar bê û sod bê ku tek teref deselatiyê birêve bibe, eger îro bi hêza xwe û qeweta xwe bikanibe vê bidê meşandin, pêşerojê vê nikane bidê meşandin. Yanê îro gelek reng hene, gelek partî hene, gelek fikir hene. Eva wê bibe sedema ku netaîcekî eksî û selbî li ser wê hêzê. Û bi dîtina min tu hêz, tu hêz wê ti carî vê tiştî qebûl neke, belku heger îro hêz e sibê meselî hilbijartinê ne, meselî demokratîk in, meselî gelek tiştên cuda hene wê gel di wir de biryarê xwe bide Kî deselatê temsîl bike, kî vê merhelê bi rê ve bibe. Belê, belê kak Hecî em bên ser ser pirseka din. Di di rewşên wisa de ji rewşenbîr, kanalên ragihandinê dîsan jî çalakvanên serbixwe li li Rojava bi awayekî giştî dîsan jî ji hêzên Kurdistanî bi awayekî giştî çi tê xwestin ji bo parastina destketên Kurdî? Pêş hemû tiştî dibê mirov va wezî hêwir bike, yani tehdiye bike. Yani mixabin dûnî da em li ser Facebookê ne. Yani hinek daxiyanî belkî kesayetiyên bi ser hinek hizba bin jî ya da wekû temsîla wê hizbê jî nake. Lê mixabin ew zimanê tehdîd û zimanê tund û tîjî û zimanê dervayî yani edeb û exlaqê siyasî evan ne li bercewendî gelî Kurd e. Berî hemû tiştî dibê mirov va rexne bike, zimanê rexnê hey, uslûbê rexnê hey û çareserî wê çi ye? Yanî hemen ez gotinekê bikim, bî ku ez çareserî jî diyar bikim, ewa xelatikî mezin e. Mixabin hinek kes vana ne rewşenbîr in. Vana jî bi dîtina min partiyên siyasî va dîtinin yên çewt qebûl nakin. Yê ku bi erzan daxibin, yê ku bi erzan çareseriyê dîtinin. Em întîqam bikin, em ê persîv bidin, em ê nizam çi bikin. Va ne ne temsîla zimanê rewşenbîrî Kurd Rojava nake. Çimkî rewşenbîrê Rojavayê Kurdistan tê naskirin bi helwêstê xwe yî mu'tedil, helwêstê xwe yî çareserî, ne helwêstê xwe yî ku mesela ew bike. Ji bo vê em tev li hember berpirsyartîkî mezin in ku wan bikin û bi rastî heger rûdawekî wa ya da hadîsekî wiha bûyerekî wiha çêbû em çawa çareser bikin, em çawa her du teref bînin gel hev ku va pirsgirêkî ku hene em çareser bikin. Yanî gelek zehmet nîne îro. Baş ev ev rewşenbîr bibore bes ev ji aliyê li ser rewşenbîr û û bijin nivîser û ew dezgehên medyayê yê ragihandin. Hêzên Kurdistanî çi tê xwestin? Dewrikî mezin li ser hêzê Kurdistanî heye. Yani va çend car me gotiye em li Rojavayê Kurdistan bi salan e di bin siya partiyên siyasî Kurdistanî li Herêma Kurdistan, li Bakurê Kurdistan. Di astê yanê fikir û felsefe em di min wê tesîrê de ne. Yanê heta em dikarin bêjin gelek cara biryarî me yê siyasî li van her du devera yan her du beşî Kurdistanê derçûye. Ji bo vê bi dîtina min hêzên ya da partiyên Kurdistanî di astê Herêma Kurdistan û Bakurê Kurdistan dikarin dewrekî bîtir îcabî bilîzin ku ew nakokiyên û negihîştinin Ya da xîlafatin navberî her du encûman ku heta îro nêlê em bêjin desteyê bilindî kurdî aktîv bibê ku bi rastî ême em bangewaz dikin û daxwaziya me ji ba partîna ku bi hev re hevkar bin û alîkar bin partiyên siyasî kurd û her du encûmana Boy ev derfeta zêrînî îro gul û Rojavayê Kurdistanê dest me kediye em biparêzin. Ew giring e bo me. Gelek spas bo te, spas bo Hecî Evrînê, rojnamevan û çalakvanê siyasî ku dikêl me de bire. Spas. Belê em berdewam in û dezgeha nûdem bi ahengekê bi awayekê resmî dest bi karên xwe kir. Ev jî piştî zêdetir ji çar mehan ji amadekariyan û di ahengê de hejmara sifir ya rojnameya xwe belav kir. Ferat Şêxanî nûçegihanê Kanala Asmanî yê Gelê Kurdistan di ahengê de beşdar bû ev raport amade kiriye. Piştî nêzîka çar hevan ji amadekirinan, Saziya Nûdem ya Ragihandinê bi rengekî fermî hate damezrandin li bajarê Qamişlo. Bi beşdarbûna hejmarek ji nûnerên hêzên siyasî û yên xorta û yên civaka sivîl ji hemû pêkhatiya. Destpêka ahengê bi gotina Serokatiya Encûmena Rêveberiyê ya Saziyê bû. Ya ku tê de hate tekezkirin ser armanca saziyê bo avakirina ragihandineke dûrî partîtiyê û pêşkeşkirina nûçê bi rengekî şareza, di riya hejmarek ji alavên ragihandinê wek, malper, rojname û radyo. Ev projeyek me dest pê kir rastî ji feraxekê me dît hundirê Sûriye çê dibe taybet di Rojava Kurdistan de. Ev valabûna çê dibe gelekî mecal da kesên nezan, kesên gema bes reşt kamîra û got ku em ê bibin rojnamevan û riya rojnamevaniyê xera kirin. Me dî ev karêk em ê bikin em ê têxin wê valabûnê em ê dagirin. Me awakî pir zehmet me dest pê kir û pir êş me dest pê kir û ji warekî iqtisadî zeîf û kewadirnî nezan bûn. Me ji nezaniyê me tiştekî zane çêkir. Xortê me muheyye bûn lê ew bengeh cem wan tune bû. Ji bo vê yekê jî me ev proje dest pê kir ge em karibin saziyeke azad, serbixwe, ne girêdayî ti partî zana û ne dijminê kesekî bi ge karibin nûçê wek nûçe heyî nûçê derxîne. Tiştê me yê pêş radyok li pêş ya me yê em ê wê radyoyê jî çêkin. Ji bo ku em karibin di warê odyo vîzuel de mesmû û mer'î her duya jî em karibin kar bikin bi vî kewadirê êk heyî bi vê quweta heyî al vê şer'a kurdî û ev valabûna heyî. Cara yekemîn jî em hûn bi wedît jî em binerin keç û xortê kurd bi hev dûrê kar dikin ge karibin saziyeke azad çêkin. Ve ev nerînê me em hêvîn em ê karibin saziyek bê bê bi hiyat çêkin. Bê girêdayî bi eye perçakê, bê girêdayî bi eye partiyekê, bê girêdayî bi eye îdeolojiyek musbeq ji alî eye kesê. Ev sazî ya ku hejmarek mezin ji xort û keçan tê de kar dikin û bi piştgiriya hejmarek ji kesên pispor, nûçeyê pêşkêş dike bi rengê welatiyê rojnamevan. Ev karmend yên ku kêfxweşiya xwe bi vî karî dane xuyakirin û pêşerojeke bi ronî jê re dibînin. Ewilan belişîn vî meşrûî min nedweqand em bigihên tiştê ana em lênim. Ez belişîm dewrake esas îzaa hebû bes pênc roj bûn. Ez ez û sehafê ebeden ez tişkî ser nizanîbûm. Bes ana ez karim bêjim muwatinê sehufiyê şibih muwatinê sehufiyê. Bi rastî şixulê sehafê min nedisewirand vê zehmetiyê vê gelkî zehmet e. Bes gelkî xweş wextê tu dişixul û tu dibînî te çi kiriye. Taban ev muessese hanê em belişîn ع esas bes cerîdeyî cerîdeyî û mewqi'ê nêt û inşallah û îzaa me vebe û inşallah ge em wilo yanî salê bê inşallah televîzyon jî vebe. Ez wek endam di Merkeza Mişe Mamedê û Demokratiyê fî Sûriya dişuxulim. Ez pîrozbahiya Cerîda Nûdem dikim. Bi hêvî me ku muessesak rast bişuxulê û Esasek medenî muesesatî karek karekî baş bike û wek me dît endamin baş tê de hene înşaellah em hêvî ne ku no dema vê de em karekî paqij wanaka bibînin ne bes mucered reqemek bê ya ya navek bê ew jî li muesesatê ku di mujtema de zêde mujtema de hene zêde bibe yanî muesesak cihê xwe bigire û qewl û fiil bê yanî. Hêjayê gotinê Saziya Nûdem saziyeke serbixwe ye. Nivîsgeha wê li bajarê Qamişlo ye. Di ahengê de mamoste Cemîl Îso û Şêx Ednan Heqî xelat kirin ser rola wan ya xuyanî di warê ragihandin û rewşenbîriyê de di Rojavayê Kurdistanê de. Firat Şêxanî, Kanala Azmanî ya Gelê Kurdistan, Qamişlo.